هەلبژارتنێک گۆ vê domayekê çêbûn ême dît bi rastî jî zahîra gelekî xetîr e bi nisbet samayê Kurdî got nîkarî bûn li xelkê xwe li hevalê xwe li pirsa xwe a got dişopînin hundirê Encûmena Niştimanî Kurd de xwedî derkevin û her wiha jî dengê wan heke herê bo lahanên siyasî ême me tirsî ne ew ser wekî dengê hayê goçûn lahanên siyasî me tirsî ew ser kar û xebata siyasî ser rê we gotî vê rêça siyasî a got me wekî Encûmena Neştimaniya Kurd ev çend sala we gotî em bi rêv vedibin ji ber wê yekê jî ew dengê hanayekê belkî merceya siyasî qeraratê wê nayekê tomam tewafîqîne ew me tirsiya mezin li ser wê nayekê nîne lê ev tiştê hanayekê didê diyarkirin got meclis nikarê pevrekar bike ew heye jî we gotî sedemin gelek we gotî sedem ser vê mesela hanayekê hene ew sedemê hanayekê îro tesîr bûn ser erdê got ew qe xîlafat û nakokiyên got hey di vî rengê hada derbas bûn meclisê nikarî bûberî niha çareser bike giha vê asta got îro tê de ji ber wê yekê jî me pêwîstî gelekî we gotî mezin heye bi encûmena xwe got em serrast bikin em bê encûmena hanayekê bikin ser sika rastî de got karibê heqîqet rêveberiyekê bike we gotî rêveberiya vê miletê hanayekê bike ser xwesteka wî nake ser pêkanîna mafê nake ser pêkanîna yasayê mafê Kurdî Tundrê Kurdistana Sûrî de û giştî jî Sûriya guhartina Sûrî bi çi rengî bi rêve bibe ji ber wê jî ez dibêjim wekî Encûmena Neştimaniya Kurd me xwestekek heye roja şemiyê ev encûmen wê lav rûnê wê li derbarê va biradera we gotî guftugoya bike em bikin çi biryarê ew biryarê hanayekê biryarê meclisê bi giştî bin ne biryarê lahanek siyasî bin ya jî partiyek siyasî